رخستنەکە مافێ مرۆڤان گوت کۆ گروپên çekdar yên li Efrînê dimînin li ser welatiyên Efrînê ferz dikin ku çekdarên wan bixwarin bikin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di daxuyaniyekê de got ku niha grûpên çekdar yên bi ser grûpa Sultan Silêman Şah ve yên navdar bi Emşad ku gundê Tirmîşê yê navçeya Şîyê kontrol kirine, malbatên wî gundî yên Kurd neçar dike li ser xwarinkirina çekdarên wan, ku rojane divê malbatek xwarinê ji wan çekdaran re durust bike, ew jî bi behaneya ku ew çekdar wan diparêzin ji diziyê û xizmeta wan dikin û rê didin wan ta berhemê werzê xwe yê simaqê biçinin. Tevî ku her ewin yên ku dizî û revandin û kiryarên dî yên ferzkirina bacan û diziya zeviyan dikin li gor heman daxuyaniya heman rêxistinê. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di daxuyaniya xwe de serbar kir ku li gundê Kaxrê li navçeya Mabatê ku heman grûp lê dimîne, niha çekdarên wê grûpê dest bi desteserkirina berhemê simaqê ji welatiyan kirine, bi behaneya firotina wî berhemî ji welatiyan re piştî birîna têçûna ku li veguhestina simaqê biçe, serbarî nirxê mandîbûna wan di gîhandina nirxê wî berhemî de ji bo bazaran. Heman daxuyaniyê got ku li gundê dargirê yê navçeya Mabatê niha grûpa Emşad, moneta malan an ku xwarina hilgirtî ji bo werzê zivistanê desteser dike û talan dike û ji aliyê xwe de lîwaya Semerqend li gundê Rota, piştî têkbirinên ku li wî gundî kirin ji şewetandina daran, niha dest bi diziya xwarinê ji malan dikin û li gundê Mezraa Silo heman kiryar tên kirin û grûpa Suqûr Şemal li gundê Emara heman kiryaran dubare dike. Her di vê derbarê de du çekdarên serçavgirtî li navçeya Cendirêsê, Dirûniya Nîvrojê de matorê du welatiyan ji wan standin, dema ku ew du welatî bexçê xwe li ser rêya Tilsorê avdanî dikirin. Li navçeya Raco jî çekdarên li ser rêgira lê gundê Berbenê hemû otomobîlên veguhestina simaqê desteser kirin û rênadin wan derbas bin, bê ku birek pere ji 5 ta 15 hezar lîreyên Sûrî beramberî derbasbûna xwe bidin li gor barê xwe, ew jî li gor daxuyaniya rêxistina mafê mirovan li Efrînê.